Ejan hûn bi xêr bên. Em di waneyekî dîtir ya Photoshopê de dîsa bihevren ez dixwazim an cihêvî dikim vîdyoyê me bi dilê we bin hûn tiştekî jê fêr bibin hîn bibin. Em di vê waneya xwe de em ê li ser pile an jî ebene rawestin em derbasî dersa duyem ya Photoshopê dibin. Di vê waneyê de ez ê beşik ji ya herî giring ya Photoshopê ji we bidim nasîn bi we bidim zanîn ez hêvîdarim ku hûn sûdekî baş jê werbigirin. Niha hemî amûrên Photoshopê tiştên ji bo we pêwîst me got amûrên bikaranînê ê karkirinê li aliyê çapê ne lêbelê malik û fonksiyon û kar û tiştên dîtir li aliyê rastê ne. Ev qalibê asayî yê berê de hatî diyarkirin yê Photoshopê lêbelê hûn dikarin li gorî xwe biguherin hûn hez dikin hûn dikarin van malikana bi jor ve bikin bi jêr ve bikin bi kelekê ve bênin kelekê dîsa tevlî vira bikin ji vira bênin li vir bicî bikin hûn ça hez dikin dikarin li gorî xwe sererast bikin. Ez ê de serê we bi vêya tevlî hev nekim. Lê eger malikek ji bo we pêwîst bû ji bo karekî hûn dikarin li jorê ciyê pacê an jî pencerê heye biçin wira û di wê dirê de van malikana çalak bikin. Mînak navigator ji min re pêwîst ez navigatorê ve dikim navigator çi bû ya ku wiha mezin dike biçûk dike nêzik dike dûr dike. Lê me di klavyê de di keyboardê de pişkoka alt gotibû dema hûn pêçiya xwe didayînin ser altê û bi mişkê nêzik û dûr dikin dîsa nêzik û dûr dibe ya herî pratîk û rihet hesan ev e. Dîsa li vira eger malikek jiyên hûn dixwazin ne çalak bê hûn dikarin vira de çalak bikin. Lêberê ya ku em ê îro li ser rawestin çalaka hazir e vekiriye ebene pile ast tê wateya tabeqa an jî astê bi îngilîzî layer jêr dibêjin di bernameya îngilîzî de layer dinivîsê ev ji bo we pêwîst e wê waneya me dersa me ev ro li ser vêya bê. Ew na li vira bicîbûyî ye lê hûn dikarin rajinê bênin ji bo hûn bêhtir bibînin. Eger hûn karê gelekî tevlî hev bikin hûn dikarin dirêj bikin vêya da hesantir hûn çi karî dikin li vira bê diyarkirinê. Niha me berê jî gotibû di gelek bername de mantiq an jî têgiştin her yek e. Çi ye ev mantiqê wê na? Her grafîkek her karekî ku tê kirin li ser hev swar dibe. An ku bi qat, bi tebeqe, bi pile bicî dibe. Niha li vira ez hez dikim tekstekî binivîsim yekser di cihê ebene de di cihê layerê de qat an jî tebeqeya tekstê vebû bicî bû. Ez li vira dinivîsim agirî soran mînak min ev tekst nivîsî ez jê dibim dîsa lê niha me jê biriye jî lê hîna ebeneya wê qata wê heye ji bo çi erê me tekst jê bir lê ev nama di ciyê xwe de normal em dikarin dîsa vêya bikar bînin. Em wê jê dibin. Di vê derê de her tiştê ku em bikin bicî dibe. Em ê niha wêneyekî ji derve ve bînin me berê jî em ê wiha vekişênin û bênin dayînin ser vê derê. Ev wêne yekser wekî qatekî tebeqeyekî di ebene de bicî bû. Hîna nerûniştiye ji bo rûnê an divê li jorê em pêl vê tîrê bikin an jî divê em pêl ya mişkê bikin. Anha wêneyê me rûnişt. Vî rengî em bênin ciyê wê çêtir e em hinekî bidin bi jorê bila xuya bikê. Anha çend qatên me hene çend ebeneyên me hene di vira de. Yek ev wêneyê ku min vêga veyanî ya di diya
ev çarçoveyekî sor mecbûyî dersa duyem çêkirbû ew e ya sêyem jî dersa me rêze dersa me ye. Halvira çav heye ji bo hûn bibînin an jî veşêrin hûn van çava çalak dikin an jî ne çalak dikin. Mînak ez ê jorê veşêrim, ez ê ya duyem jî veşêrim ya sêyem ev e ya sêyem jî dema me veşart cihê karkirinê vala dimîne. Ez vana dîsa wisa pêşan didim. Nihal li vê jorê bêguman gelek tişt hene kar hene ê ku hûn pê bikin. Vana pir tiştekî wisa wekî bêjim vana pir tiştê ku em gelîb kar bînin nînin lê belê kilîtkirin an ku asêkirin gelekî giring e û çav gelekî giring e vana divê hûn her tim heya we jî hebe hûn bikar bînin. û hûn dikarin bi mişkê bibin û bênin. Yekê bênin jor ya dî bênin jêr temawa wiha çêwa guhert li ser hev swar dibin bêmane. Bi vî rengî her tiştek dikeve rêza xwe. Niha me qala van kara û fonksiyona kir lêberê bi vêya ve ne sînordar e. Ebene tenê ev nîne ev malika ebene tenê ji vêna pêk nayê bêguman. Hûn dikarin gelek karên tevlîhev di virade bikin ji ber dersa me ya smart object heye ez ê di virade tiştekî taybet ji bo we bêjim lê ne niha bêhtir em niha vê gavê li ser ebenê radiwestin tiştê ku li vira bicî bibe. Lê belê eger we li vira mînak dibêjim di rûpelê xwe de dema we rûpel nû vekir em bêjin we karekî nû dest pê kir projekî nû dest pê kir bala xwe bidinê bi almanî li vira dinivîsê Zeichenflächen yani cihê ku hûn dinexşînin cihê hûn tê de wêneya an jî tiştekî dinexşînin cihê ku hûn tê de kar dikin eger hûn vêya destnîşan bikin û belgeya me jî A4 21 bi 29 bêhnok 7 santimetre an jî 210 bi 297 milimetre em vêya çalak dikin û vê Zeichenflächê jî çalak dikin ez ê ji we re bêjim bê ev çi ye û bi vî rengî em vêya dipejirînin. Lê min dixwest ez dirêjkî çalak bikim tiştek nabe ez ê li vira berê we biguherim vî rengî min berê we guhert ji xwe li cem gelek jara di mainboardê de an jî di klavyê de bi çi rengî hûn dikarin kar bikin li vira dinivîsê mînak meziniya wêne alt strg l ji bo karkirinê alt strg se vana dema hûn hînî van nabibin van fonksiyona van rêka hûn ê bikarin zûtir karê xwe bikin. Niha min ev Zeichenfläche min cihê hola karkirinê ava kir nû em ji vira derketine ev karekî dîtir e em derbasî cîkê dîbûne. Niha çima min ev çêkir dema ez vêya destnîşan nekim tê wê watê ev ji min re pêwîst nîne tenê ji min re hola karkirinê pêwîst e tiştekî dî ne lazim e zemînek heye û ez ê jî li ser vêya karê xwe birêve bibim ev e tê wê watê lê belê min tiştekî dî kir Zeichenfläche ev taybetmendî ne zêde kevine di Photoshopê de û gelekî giring e ez ê vêna di dersa projeyan de ji we re berfireh bidim naskirin proje avakirina projeyan ez ê di vira de bêhtir ji we re bêjim. Lê em niha wiha pê de biçin niha ev Zeichenfläche ev e cihekî karkirinê ye lê ez hez dikim vêya kopî bikim 2 bikim 3 4 5 6 7 wiha wekî komana ew ez ê vana asê bikim yek bi yek kilît bikim ez vana niha ji min re ne lazim ez ê bêjim ji min re ne pêwîstin ev e cihê karkirinê ne tê wê watê di nava vî cihê kar de
hûn dikarin 20 projeye, 30 projeyê, 100 projeyê di nav hev de pêk bînin. Lê em niha dersa me ne projeye, ji ber wê ez pir zêde bi vêya de naçim. Em ê di vêya yekî de. Di vêya yekî de yek ebeneyekî me heye, ez vana ji çavbilavana diyar jî nebin. Di vêya yekem de ebeneyek mi vekir. Me ebene çawa vekir? Li vê derê, li jêrê cihê vekirinê heye, yeke dîp ser veke dibêje. Li vira dibêje ebeneyekî dî, anku pileyekî dî, layerekî dî ava bike. Carekî ditirkînin, layerekî dî ava dibe. Carekî dî tirkînin, layerekî dî ava dibe. Carekî dî di Illustrator an jî Photoshop'a mobil de jî ya Android ez dibêjim an jî ya smartphona de duya de jî heman kar, heman fonksiyon heye hûn dikarin jê sûd werbigirin. Niha li vir ez dikarim çi bikim? Ez dikarim karekî bikim. Li vir ez dixwazim me berê dersa vana dîtibû. Ez reng bidmêde. Ez dixwazim vê derê binexşînim. Ava tiştekî ava bikim. Çavekî wekî Misriya ez çêkim. Mînak ez hez dikim li vira malikekî çaranîş dayînim. Binêrin ev ya ebeneya xwe an jî pileya xwe otomatîk vekir. Em dikarin rengê wê jî biguherin gor dilê xwe û wiha ev na hemî di vî cihê kar dine. Dema ev cihê kar min got bila diyar neke, cihê kar vê gavê xuya nakin hiç. Qet nînin. Ev ê jêrê ne, ev ya me ye. Niha li vira ez hez dikim stêrkekî dayînim. Stêrk me berê li vira durist kiribû. Bila ala Kurdistanê, bila roj bê, ne stêrk bê. Me wiha dîsa ebeneyek otomatîk vekir, xwe vekir, xweber vekir. Ez piçekî biçûk bikim bila piçek ciwan jî diyar bê. Ev na hemî li vê derê bikar tên, li vê derê bicî dibin. Ez dikarim ji derve jî tiştekî bînim, wekî gava dîtir me pêşan dayî. Ez ji derve jî wêneyekî bînim. Wêneyê me hat ez vêya jê bibim. Hemî di vê derê de bicî bûne, li pay hev, li ser hev bicî bûne. Ev na vala ne, ev her sê. Mînak di vê terembelê de, an jî di vê navgînê de siya wê heye. Ez dixwazim vê siyê piçekî dî ew bikim. Ez vê ebeneyê tênime jorê, ez bi firçê reş dikim ji xwe û sî jê re durist dikim. Piçekî firça xwe qalin bikim. Ava ez siyekî taybet jêr çê dikim. Bila piçekî dî siya xwe ava vê bila piçekî rihal xuya kê wisa rasteqîm bê hinekî dîtir. Niha hûn ê bêjin ev çi siye. Bêguman wiha nabe. Min evvel kudê çêkir, min de qatekî, pileyekî, astekî wiha de çêkiriye, ev as li ser navgînê, li ser vê erebê. Ez ê bên me jêra wê, sî kete bin erebê vê gavê û ez êdî li gorî wê na vê siyê hinekî kêm dikim. Ava wekî ku ji di ciyava ronahî didê erebê. Niha dema ku min li ser vêya kar kir, min jê bir an min tiştek kir, bêguman ew karê xwe bi navgînê bi erebê bi xwe tune. Ji ber ku me qatekî dîtir çêkiriye. Ez ê ram
یکی جی سر چکم میناک یک جی بلا سر نافگینه را بی رنگه کی دی بدمیده اول سر نافگینه را تشتکی پر او چه نبوش خو رنگ جی چه نبویا از رنگه کی بدمه بلا رنگ سور بی نام تنه سر نافگینه وصا رنگ کریه وکی تشت فونکسیونه کی خود تایبەتمەندیه کی خود کاره کی خود تنه لبله سودا ve çiya em ji bo çi veya di qatekî dîtir de çê dikin eger em veya ser navgînê çê bikin ve çaxê mînak em li ser vê çê bikin ez barim ser vê jî dibe ku çê jî nebe ji ber belê çê nabe hîna ne wêne ye wekî wêne qebûl nake an hawek wêne ye em li ser vêna çêkir vegera vî karî tune bêgum hûn dikarin ji vê dirê vegerin ez nevê dibêjim lê we li ser navgînê çêkirî êdî navgîn çû erebe çû we erebe reş kiriye û nikarin êdî vê rengî jê bibin hûn çi jî bikin ev reng ma pêve ji bo ku tiştekî wiha pêk neyê ti cara li ser belgeya risen ya orjinal li ser wêneyê orjinal karê xwe nekin li ser ebeneyekî dîtir bikin mînak dibêjim ez ê vêna kêm kim ez ê kêm kim da ez sînorê navgînê bibînim û ez ê jê bibim hinekî dî karim mezin bikim û ez ê vê rengî ê zêde ez ê jê bibim eger ev ne ebeneyek bi serê xwe bane an ku ne layerek bane an jî ne pileyek bane min netkarî vê yekê bikim ji ber ku wî erebe bi xwe jê biçûane ji bo tiştekî wiha hûn neyê serê we her tim belgeya risen ya orjinal biparêzin da ji bo we ti kêşe û arîşe dernekevin mînak ez ê veya carekî dîtir çalak bikim hûn ê bibînin ev tiştek bi navgînê nehatiye ev reng tenê me reng jê biriye ev mînakek bû hûn dikarin efekta gelek pê çê bikin gelek karê xwe vî rengî bikin heta vê jî karim bibêjim carê belgeya risen bikin dido û vêna kilît bikin asê bikin û bila diyar nebe daqene dema û yek xira kir tiştek hat serê wê ti problem dernekevin belê niha ev ez bawerim hûn hêdî tê gihiştin li vira ebene çi ye kilîtkirina wê asêkirina wê û veşartina wê carekî dîtir vekirin niha li vir taybetmendiyekî dîtir em hinekî tişta zêde bikin em vira navgîna Kurdistan niha nivîsek me anî niha milvir bila xetek wiha dibin devê me li vira tiştekî dî wiha anî ez vî rengê ser navgînê rakim bila hinkî xweşik diyar bibe wekî din em dikarin çi em dîsan reng berî em reng bidinê de em ya ez les pê de diçim ez nikarim her tiştî wisa niha bêjim bêguma hûn ê ji xwe re lê binerin û ji xwe re encama jî derxin li gorî wê ji xwe re tişta bidin çêkirinê
که بگرن لا رنگی دبره که ناوگینه بی وها دبه کتشتکی جوانتر جیدر بچه ام بیستی جیب بن نخوش بیاد که ام بیا بکن گور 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 بیا لشین خوشتی باورمها چطوره میناک هذا ما گرافیکه که وها درست کرد و لورا بچکی دیم تکارن وها بکن بلا والاتی خویا نکن تشتکی باشی در بچه و لورا جیم ناو نشانه خود تشتی خود نویسن بگو من نبوه نویسی نبوه دوی فونتی دست باورم شتونه بله هیا نشان فونتکی نازک بجیرن جبوی جوانتر ببه مزنیاوینام سر راست بکن لسر شین سپی باشه من ناو نشانه خود دانی برا ام بنویسه کپی دکن به آلته بگو من کولانا دزا تاخا ملکموتا پنج ناوی باجر یم هجماره که لی بکن 3001 کندل خور اوجی ناوی باجره ام بچکی آوای وینا راست بکن سر نویس و نویس هر یکن و هنابه دوی ام بگوارن بلا نویس بچوک بی سر نویس مزم بی ام دکارن دشتکی دیجی بکن آوها آنشکی وینا خواهرن مواجه که راست بکن تشتكي وهاد شيء نه تشتكي خرابة بله نها از بچکی دريج دكم لي ديساجي از باورم ده ناو هورا ده جبوي واتشتين باش درد كevin جبر ويجي هونه سوتشي ور بگرن نهاد ورادا gellik tişt şey bun. Ebene yek ya nav nişane, yek ya sernivîsê, yek ew xetaha, yek ev malika piştê, ew banera piştê, sernivîsa grafîkê bigiştî, navgîn an jî terembêl, ev dîzayna şîn û ya gewr. Me evna jî me du cara navgîn erebe çêkiribû, evê dî jî vala ne, wana dikarin jê bibin wiha. Rajne bênin bavêjin. Nat vira de êdî projeyekî me çêbûye, evina hemî ne. Ez hez dikim yek bi yek garibim li ser wa kar bikim. Naz kîjanê ditirkînim, ew çalak dibe. Hûn bala xwe didine. Çima ji ber ku yek rêzkirî ne, hûn dikarin. Lê belê ez carna mînak ez dixwazim vê adresê ji vê de rak. Ez ê vê adresê benim cê gewr vê nav nîşanê. Baş ez ê çawa benim. Ez rajmê çû nav nîşan mal wir ew malika binî mal wê de. Ez ê çawa kim? Ez naxwazim ku ew rêza wê naxirab bibe. Ji ber wê jî
فونکسیونک آنجی تایبەتمەندیە کی فۆتۆشۆپێ یا وا ئەبەنەیە هەیە هون دikarin گروپ ئاوا بکن کۆم bi Kurdî کۆم yani کۆم گروپ کۆم ne koma Almanya ez qalay nakim biz behsê koma Serhat koma Rawşen koma tiştî wisa kom ez ê vana wekî kom lê bikim çû çina yek eva yek evnanî ne yek ev malika jêr navnîşanê ye yek navnîşan bixwe ve her siyazê bikime kom ka kîjan ji vana koma eva wekî dosya wekî belgeyekî wekî klasörekî xuya dike ev ye grup dibêje dibe komekî nû ava bike min çawa Tirkan tiştê min destnîşan kirî hemî ketine komê wayet komê de ne xalekî herî giring van tiştê weyî ku di ebene de an jî ebene ne hûn dikarin yek navê wa biguherin jî niha ji ber ku min navnîşan nivîsiye navnîşan vir derketiye lê vêya ez ê dibêjim jêr navnîşanê ez ji xwe nivîsê xwe yê Photoshop hemiya bi Kurdî dinivîsim eger ji bo müşteriyekî Alman bê an ji bo yekî dî bê bêguman bi Almanî lê ne bi Tirkî bi Kurdî an jî bi Almanî ev ez ê binivîsim xeta jor evê dî ji xwe diyarin ev jî navê wê orijinal mayel serê me wê jî biguherin navgîn ez erebî wek navgîn bikardînim ji bo berê kesê ku diçûn navbera hindeka de gotin dibirin û tanî ji wara navgîn digotin navbenkarî dikirin ji wara navgîn digotin awtomobîl jî amûra xweber ya diçê ya ku ji deverekê çê deverekî dîtir ji ber wê ez bêhtir ev gotin ji min re hesan hat bêguman em dikarin bêjin terembêl dikarin bêjin awtomobîl dikarin bêjin awto qet ferq nakê lê ez bi xwe ew ji min re xweş tê ez ji ber wê navgîn dibêjim name me grupik ava kir me komik ava kir ev kom ya çi ye ya navnîşan e navnîşan di cara di Tirkînin dikarin navê biguherin ji bo serê we tevlîhev nebe ji bo tiştek nebe ji bo hûn rehet karê xwe bikin ji bo vana hemiya hûn dikarin wiha bikin lê dema hûn mişkê alî rastê di Tirkînin li vira gelek ve bijêrk derdikevin niha em zêde vade neçin ez ê sor bikim bila an jî ji ber ku şîn e ez ê şîn bikim bila navgîn şîn bê hûn reng didin ew ji bo hûn zûtir binasin zûtir bizanibin evna têkiliya xwe bi vê projeya we re tune ji bo ku hûn rehet kar bikin belê niha vê xetê û vê nivîsê jî em ê bikin grûpik sernivîs ev jî bila reş bê eger hebe reş tune bawerim na reş tune bila wiha bê vê ez jê bibim pêwîst nîne li vê dirê jêbirdank heye an jî zibildank an jî îdî hûn çi jê re dibêjin cihê hûn qirêj û gemar û tiştê xwe zêde tavêjinê kinc û cil û bergên qirêj dixîne de ev dere ji ber ku tiştî wisa tune em tavêjin jêbirdankê an jî cihê jêbirinê em ê vê jî jê bibin radikin niha çima reng navgîn û eva nav serê xwe ne normal lê hûn hez dikin vaj dikarin bikin ku grup kom nehewce niha ez dikarim rehet cihê vê biguherim ez dikarim cihê nivîsê biguherim lê belê bala xwe bidinê grup nehat tenê nivîs hat lê ev e grupeka normal divê bi hevdûre were ne şerta ne şerta bi hev re bê ji ber wê jî li jorê wekî me berê jî gotibû hûn çi dikin bikin li jorê vebijêrk hene karê ku hûn dikin heye hûnê navnîşanê destnîşan bikin li jorê jî dibêje awtomatîk destnîşan bike ew yek û ya didiya grup an ebene hûn dixwazin wekî kom an jî yek li ser kar bikin ez dixwazim wekî grup li ser kar bikin wê çaxê ez niha rajmê de hemî bi hevdûre tên
همی بهدورته مانی ورا از این ها راجمه وی همی بهورتین اف گروپ بهدورته لدما از وی تنه یک دست نشان بکم بالا خو بدنه ختما یادی تر هات بله از بارم ویاتی گشت جبیر نکن دما گروپ بو لجوره اون گروپ دست نشان دکن اگر اون بخوازن سر کار بکن دما تنه بوجی اون تنه کار دکن نه اون دکارم گروپ ات نوا گروپ ات چه بکن اون دکارم bu sada grupa virengi koma çe bikın dvırdaj yaz karım koma çe bikın az karım ebeneke di avakım ve ebeni vena bhavdura bikma komik ave komeki di avavu az dkarım dvedri deji komeki di avavukım virengi komeki di avadakım kom dinav komeda sedeme ve hane beguman sedeme ve jbo hun karım proje xwa براستی دستلات من سر پروژه خوا سر کاری خوا اون بکاربن زو کاری خوا بمشین لی دما اون فوتوشوپ بکار دینن هر تم دوی اون ویاجی بجمیرن ev کاری هون دکن دوی اون کاربن پاشه دیسه بگارن جبوی ویجی بلا ابنیم و بلا ev پاجا و سر راستگیری به به نظام به بریک و پیک به دا هون بکاربن دما پشتا به حسانی تشناته ده بگارن اگر اون ونا حسانی چی نکن اگر اون گلک تبلیغ چیکن اگر اون ناوی وانا دیار نکن اون ورن و پای کن که هلا از وی چاوج بر راکم که او چاو هفدور رابن از چاوج هی ادرسی بگرم اون بکن تلاشا ویادا اون نکارن کاری خو به تکوزی و سلامتی بریوه ببن بله بینرین عزیز نه ام حتی جی کی هاتن لی پر درج دبه اجبر ویجی اکی از خوازم لویدری داوی بدرسی بینم به آن به ویدیوی بینم هینا گلک تشتن ویدری هنک و از پیشانی و بدم تایبەتمەندیên giring hene ez pêşanî we bidim vê gavê besa tika dikim şirovê xwe binivîsin nêrînê xwe binivîsin tiştên hûn baştir dizanin belav bikin bila keç û xortên me pê bigêjin tê bigêjin û bizanibin da bi rastî karekî serkeftî bikin demekî xweş were dixwazim hetanî vîdyoyekî dîtir bimênin di xêr û xweşî û tenduristiyê de dema xweş be.